Çûme Cizîrê, Cizîra Botan, Şehlûl û Bilbil hev bûne cotan, Gotinên evînî ji hev re digotan, Wila wê rindê dilkê min sotan, Xizê min dabû cem Mîrê Botan. Belê ez hatime Cizîra Botan, bajarê herî kevnî ê Kurdistanê. Vê vîdeoyê de ez ê bi qasî dîtin û zanîna xwe Cizîra Botan bi we bidim naskirin. Ev der Kelha Cizîrê ye, bi navê xwe yê tê zanîn Birca Belek e. Mîrektiya Botan qedera 600 salan ji vê derê hatiye rêvebirin. Çemê Dîcle. Cizîrê ji vê avê re dibêjin şat. Şatê Cizîrê. Çûm Cizîrê baxçe ye, hatim Cizîrê baxçe ye, gul û rihan nav de ye. Min û çavreş dil hebî, wan fesada çi ji me ye. Hatim parqekê, rexek wê çemê Dîcle, rexa dî Kelha Cizîrê, evey ji li hera Birca Belek. Li Cizîra Antîk em hatin em hatin tarîx û roja niha hevre ser dîwaran. Li ser dîwarên Birca Belek çi nivîsîne? Hûn hestîn em bixwînin. Ka em bixwînin ji we re. Mistê çavê çavê kê çavê çavê min. Ha ez aşiqê çavê te me. Bi tîpên bi rengên cuda nivîsî. Li vî bajarê antîk li şûnwarek dîrokî em rasta şopên dîrokê û mirovên îro tên. Dîrok û mirovên îro ka çi ji hev dûr e dibêjin. Li rexekê bermahiyekê dîrokî, şûnwarekî xweş û li rexa dî ciwanên îro li ser dîwarên Birca Belek tişt û miştên berredayî nivîsîne. Em bixwînin. Mistê ez aşiqê çavê te me. Aylîn, Eylem, Şirîne. Yek tane, imkansız. Ciwanên nehêja, ciwanên gêj li ser van dîwarane navên xwe, navên hezkiriyên xwe nivîsîne. Ev der Kelha Cizîrê ye. Ev bajar heta sala 1847 an paytexta Mîrektiya Botan bû. Mîrektiya Botan ji salên 1200 an heta nîva 1800 an teqrîben 600 sal wek dewletek Kurdî hatiye rêvebirin. Mîrê dawî yê vê mîrektiyê Bedirxan bû. Bedirxan şerek hember Osmaniyan kir. Ev şer dijî hewldana tasfiyekirina mîrektiyên Kurdan bû. Dewleta Osmanî ya mêtînger bi fermana Tanzîmatê xwest dewleta xwe modernîze bike û navendî bike. Di nav vê navendîkirinê de ji holêrakirina mîrektiyên Kurdan hebû. Heta wê fermanê, fermana Tanzîmatê, qedera deh-duwazdeh mîrektiyên Kurdan hebû. Dewleta Osmanî yek û yek êrişî wan mîrektiyan kir û ew tasfiye kirin. Piştî mîrektiya Botan ji holê hat rakirin, Kurdistan ket bin kaosek mezin de. Malbata Bedirxaniyan jî hatin mişextkirin. Ji vê malbatê gelek navdarên mezin derketine û wan mîrektiya Botan xwestine vebiguhêzin bo Kurdistanek serbixwe. Ji wan Celadet Bedirxan. Kamuran Bedirxan, Abdurrezaq Bedirxan gelek xebatên mezin kirine ji bo avakirina netewa Kurd. Heger welat ne azad be, mirovê me jî ne zana, ne fehma, ne xemxur be, dê welat kavil bibe, dê şûnwar, dê dîrok wiha be. Heyf û mixabin. Ez dibêjim bi butçeyek hindik pirek wekî ya San Francisco Golden Gate Bridge li Cizîrê çêkirine. Gotine ev qas ji me tê. Eva sûka Cizîrê ya kevnî ye. Ev kitka Cizîre. Kitka Cizîrî tu ku dikî? Ku tê? Eş kurgîk Cizîrî. Silav. Navê te çi ye? Mirad. Çi ya? Mirad. Mirada? Tu çend salî Mirad? Tu çorî? Pênc? Çor an pênc? Çor. Baş. Keyfa te xweş e? Eva mizgefta mezin ya Cizîrê ye. Hewşa mizgefta mezin a Cizîrê. Têvehiya mizgefta mezin ya Cizîrê. Niha vala ye. Kes tê ve nîn. Avahîge toze ye. Yê xweş çêkirîn. Stûnên we stûr in. Yê qahîm çêkirîn. Cegê bêdeng e. Paqij e. Goristana Cizîrê karker dixebitin. Gora Memûzî. Niha hin kesên tê ve heyîn. Dema ew derketin ez ê tenê biçim. Mizgefta Nebî Nuh. Ev e pirtûkfiroşek. Ama çend berhemên klasîkên Kurdî Memûzîn, Siyabend û Xecê, Zembilfiroş. Dibêjin eva gora Nuh pêxember e. Ez ê êjmêrim ku çend dirêj e. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh. Neh û nîv nêzîkî deh gav dirêj e. Yanî dibêjin Nuh pêxember mirovek gelek mezin vî, dirêj vî, bilind vî. Û dibêjin tofana Nuh pêxember gemiya wî keştiya wî çiyayê Cûdî rûniştiye. Piştî vi tofanê, piştî vi felaketê kesên dûv Nuh pêxember çûyîn xelas bîn ewên dê hemî derê dinyayê maye bin av de helak bîn, têk çûyîn, tune mayîn ji wan. Belê eva ji milî zanistî ve ne rast e, tu îspatên wê nînin ku dinya hemî maye bin av de. Ji milî zanistî ve ne rast e û tu îspatên mirovên gelek mezin jî nîne. Mirovên berê ji wê mavîn ne gelek mezin bîn. Yani evana gotegotin bawerîn. Xelk jê bawer dikin belê rastiya wan nîn. Ev e ew ayeta behsa tofana Nuh dikit, felaketa Nuh dikit û dibêjî keştî rûniştiye çiyayê Cûdî. Belê ev e çi keştiya Mirahvayî xelas kiriye rûniştiye ser çiyayê Cûdî lê tu îspat, tu delîl, tu şönmayî nîne. Ez çûyim çiyayê Cûdî, gelek mirav çûyîn çiyayê Cûdî. Tu delîl jê nîne, tu keştî li wê derê nîne. Ev ne bawerîn valayên. Tu rastiya we nîne. Ev e gora İsmail Ebûliz El Cezîrî bêjit sala 1353 hatiye dinyaye. Robot, saet, mekîne çêkirine. Ev Îsmaîl Ebûlîz navdarekî Cizîrî ye. Destpêka vê vîdeo de me got Cizîr bajarî gelek kevnî yê herî kevnî yê Kurdistanê ye. Ê çima ev hinde zana û alim û şair û mîr û kesîn kêrhatî ji Cizîr derdikevin? Sebebê wî belî ye. Ew bajar e. Çand, huner, zanist, ilm, akademî hemî li bajaran çêdibit. Heger çend bajarên dîn me yê Kurda wekî Cizîre yên kevnî hebiyan dê şaristaniya Kurdistanê gelek dewlemendtir biya. Vegora Şêxê Bêserî Li gor baweriya gelê me ev Şêx Mihemede di şereke nêvana Mislimanan û Xiristiyanan de şer dike û şervanekî Xiristiyan serê wî difirîne. Şûrê xwe li serê wî dide difirîne. Belê Şêx Mihemedê me nasekine bi îmanê serê xwe radike û dike bin cenga xwe de şerê xwe dide dike. Heft rojan li hember kafiran, gawiran, Xiristiyan şer dike. Belê ev e baweriye. Îcar were bawer bike. Medresa Sor ji teref Mîrê Ecdan ê navdar Xan Şeref kurê Bededîn ve di sala 1580 de wek mizgeft û medrese li rojavayê Cizîrê li ser Sûrê hatiye avakirin. Terzê mîmariya medresê wek terzê deverê bi hewş hatiye avakirin. Binyad û temelê medresê bi kevirên sor ên çargoşe ne. Şiklên acûr û xiştan mexsûsî herêma Cizîrê ne. Hewşa medresê çarkenarî ye û dirêjahiya hewşê li aliyê rojava û rojhilat dewam dike. Li aliyê qibleya medresê mizgeft û tirbeya Melayê Cizîrî heye. Di sê terefên hewşê de hicrên feqiyan hene ku tê de ders dihatine xwendin. Di gora Melayê Cizîrî de qebrên şeş kesên ji malbata mîrekên Cizîrê jî hene. Terzê mîmariya tirbê heşt goşe û qubeyek terz û sahibhuner e ku kêm tê dîtin. Ev ne feqiyên medresa sor in. Medresa sor cihê şairê mezin Melayê Cizîrî perwerde lê dîtî û helbestên xwe lê nivîsî. Li medresa sor çay tê dayîn bê pere. Em ji xwe re çay bidin. Em xwe neşewitînin.